Kursiyê Wezîrê Darayî di hikûmeta demkî de ye ku posta Kurdan e. Lê bûye deh meh ew kursî vala ye û enekesê heya niha kesek ji bo wê postê destnîşan nekiriye. Berpirsên hikûmeta demkî dibêjin ew amade ne her kesekî ku enekesê ji bo wê postê destnîşan bike qebûl bikin. Ente ta'lem ennehu. Hûn dizanin ku bi Desteya Giştî ya Îtîlafê re lihevkirinek çêbû. Ev posta Kurdan be. Gotûbêjên dirêj di navbera me û Kurdan di derbarê kandîdê wan ji bo wê postê de çêbûn. Ez jî li pêş Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriya pabend im ku bi ti kesekî din re ji bilî kandîdê ENKS'ê ji bo wê postê helnabijêrim. ENKS jî red nake ku ew berpirs in ku heya niha kesek ji bo posta wezîrê darayî nehatiye destnîşankirin û dibêjin mîkanîzma standina biryaran di nava ENKS'ê de û pirsên lihevkirina partiyan û nakokiyên wan bûye sedem ku heya niha posta Kurdan ya tekane di hikûmeta demkî de vala bimîne. Ser deh meh re bû mensib Wezîr Malî Şaxir Hikûmet Sûriyê li Mueqetê bû şîştî sebê Encûman Niştimana Kurdî. Maalesef encûman nikanibû heta niha biryarek bistanda ku yek bane şûnê dane. Netîcê ez dibêjim vedigerê li ser xiyab li eqliyê li muesesetiyê cem encûmanê. Ji deh wezîran tenê wezîrekî Kurda heye. Ji ber vê jî Kurd daxwaza zêdekirina postên xwe di hikûmeta demkî de dikin, ji ber ku li gorî wan rêjeya Kurdan di hikûmeta demkî de gelekî kêm e. Ji destpêka avakirina hikûmeta demkî ya nû ya opozisyona Sûriyeyê heya niha enekesê ji ber nakokiyên xwe kesek ji bo postê wezîrê darayî di hikûmeta demkî ya opozisyona Sûriyeyê de destnîşan nekiriye. Hikûmeta demkî jî dibêje, kengî enekesê Kesekî ji bo wî postî destnîşan bike ew amade ne wî kesî yekser qebûl bikin. Comert Hemdûş, Rûdaw, Entab.